Çaron başin cemaat careke dem zivrîne vîdeoyeke dî û ev vîdeoya me dê Q&A bîtin yanî pisyar û bersiv. Teqrîben berî sala ku çend heyfe me vîdek çêkir bû pisyar û bersiv bûn her me min sûrî xwe belav kiribû min got bi her kesê pisyareke bêşit pisyara ji me biketin em dê bersiva we deyn ka çi pisyara ne ser YouTubeê dê cewaba deyn. Hîn şên search ken çêken Q QA Karzan nîşan wan QA Karzan Part 1 eva Part 2 e. Pişî salekê me çêkir eva yeka dî. Û min sûrî xwe îna xwarê û min got pisyara bikin ka çi çi pisyar heye em dê cewaba deyn. Bes bora bitir her pisyar dubare bin ew ê berî saleke ji me kirîn û nîveke ji xwe xir nefsî bû nefsî pisyarê wan. Ca min dekê jê girtîn ka teqrîben eva ji wan meqûl a ê meqûl bin ji nav wan pisyara de. Û gelek ku pisyar kirî her ku navê xwe sê qolî û malî çendî û va pisyarê şexsî. Navê min Karzan Hîşam Elî ye. Eva navê sê qolî min got û ez malî 1996 im. Heştî 12. Û ev rike xutbe em ê derketîn em xir derketîn em ê tatîne ser avekê. Û vîna me xir ser ava çûçûk û germ e ji berindê em gerişîne ser ava. Û cemaat xir germ ne bes hatime sarê de min got dê pîçekê çêkem û dê caban de pisyar de pajê çime de fiwana. Pisyarek hatî dibêjtin te carekê vîya YouTubeê bêlî. Min çi ca ne min çi ca zinadê negire ku pêlim jî ma dê bû çhêlim. Yanî mana wê bersiv ne. Pisyarek hatî dibêjtin te xîşk û birê ne tu ji xîşk û birê xwe hemî a mastirî a ne. Min çar birê tên û xîşkek û tertîba min di mal de jî bi vî şikilî ye. Yanî ez ê duwê bûm ku hatîme ser dinyayê. Pisyarek hatî dibêjtin. Er tu zanî hevalek dê te gel te pîçek da pîçek meşhûr bîtin tu zanî bes te ne vê dibêjî. Noke ev ê digel min hemî gava digel min xwe şo ekîd ne ji berinde çiku berî gimê ku dinya sî bû berî meşhûrî berî hemî tişta. Bes ev ê şinî tên bora bitir hoşindinî ne bes eke em zanîn êkî ji ber hindê em yanî narîn gel me bîtin. Çiku em hez nakin kes me kor bînîtin bo tiştekî wisa. Te kengî vlog çêkirin û hizira kê bû? Min 2017 vlogek vlog çêkiribûn. Vlog êk 2017 bû heyva 12 bû. Ez bêjim nehî 12 piştî bêrê dam projeyekê. Ma ne ser jî 12 me. Ew nehî 12 bû min li wê rojê çêkiribû. Û ez jiya min bû ama hema xwe serê min de min jî çêkir. Sîpan Duskî dibêjin Karzan Bûçî vlogê te demê wan yê kurt e. Serke nûke çêkirina vîdeo ne li dîf hindê ev çend wext bîtin an jî vlog ne ew e ku wextek destnîşan kiriye îlla vlog hinde bîtin. Tiştê vlogê çêke 5 deqe 4 deqe dîf hindê ye ku ew cihê ez çimê wan ew vloga çi dikem ku dê çendê tesewir kirin û dê wast wê wa pirt wa pirtayên me di vîdeo de bêt mequl. Ez şêm dirêj kem bes nexweş e ma her dubare axiftin bîde dubare ew şikil bin ew we dîtîn û ew cihe bin. Tu şêt wextekê kurt de tiştekê ciya nîşa bidey. Yanî ne îlla dirêj bin vlog. Erê korona bûye rêgir karê we ekîd ma tiştek ma li dinyayê de koronayê nebe rêgir ekîd ya me jî çunke em ne derketî ne şem çine cihekî 60 roja em li mal bûn ji ber hindê. Xweştirîn vlog deftekî şike. Xweştirîn vlog def min vloga Antalya ye û vlog 32 e dibêjim. Dibe dama ser vê rêka vlog çend e bêjim 32 e. Xwe min reqemê hişto ji ber e. Ev vloget xweş def min reqemê to ji ber in. Çêke Karzan vlog 32 dê ev vloget ev ez hecê dikem. Û bêje ez hecê dikem çiku hemo cana tiştê canê nav de û gelek xweş bû ev sefere ji ber hindê. Your favorite movie filmê te ye Fazal û digel helqa ezî helqa û your favorite film cartoon. Filmê min ê Mufazal min êk nîne bes min mecmueka ya Marvel e Avengers her çar cizîtî û digel silsila wî xir hemû ji destpêkê Marvel xir û helqe jî helqe kayî The 100 yanî The 100 ew jî helqeka Amerîkî ye geleka xweş e heta nûke ew favorite im û geleka City Babel ew jî. Erê te carekî gotiye dê vî tiştî dest xwe veyînim û te neyînayê. Ne boro bitir hemî gav dest xwe vedînin çiku ez ne dirastiyim heta dest xwe vebînim. Heta nûke elhemdulillah min dest xwe veyînim dî min tiştek biyayê. Te pê xweş e youtuber zor bin. Erê wala ez gelek hez dikim youtuber zêde bin. To êko dibinî asîn gel êko diboxivîn belkî ekî di mifo genemi jî û de jî mifo geyme wa. Bes ew youtuberê piçekî bi serober ne ama vîdeo dibê serober. Ez hez dikim zêde bin. Navûnîşana dikana xwe bira derê xwe hemiyan kîrine. Ê efsanayî ye ama di Instagramê vekê ev Instagramê dixira ne. Diçe nav Instagramê de ama di boyê we de diyar e, di posta de diyar e cihê we ka cihê te we li kî ve ne. Gelek efsane ye tu bizanî ka cihê dikana kê li kî ve. Hindek kes û hevalîna te hêla ku berî tu dest bi YouTubeê bikey hevalên te bûn bes piştî te dest bi YouTubeê kir te kêla te hêla. Ne ama di goştê kêla mêrin. Min çi tiştek xelet nekir eger tiştekî xelet ba ekîd de hindek kirin. Anî xirab an zarar gam wêgî. Bes ne kesî nehêla. Her amûyan gelem newt heval min. Pisyarek gotî dibêjtin boçî Fransê te pitiriya wan zarok in. Ev xwe pitiriya wan ne zarok in bes ew xwe diyar dikin. Te digihiştî çawa? Yanî ew li ciha behsê mirovî dikin, ew li ciha dibêjin û em heş karzanê dikin, heş plan dikin, heş her yekî pê meşhûr. Çunke wê tundî min ekîd yan ji xwe nagirin yan şerm dikin ku bêj xwe diyar dikin. Bes hindeker xwe diyar dikin. Min a dîtî jî xwe jinik xwedan eyal û gelek bi emr ya got ez heş û li we dikim û vîdyo te bû min dixweş in û min zala min dîtî gelek yanî emrî 40, 45 xwe bi me îna derê. Bes çi ye biçîk pitir xwe diyar dikin. Û eger seke me va tiştekî dî jî nûke snapê min teqrîben 38 sedê. Eva tasîr ser şaşê. 38 sadê emro navêna 13 heta 17. Boşa pa 62 sadê yê dî çi ne? Wan ew mastir in. Ev wekî snob dibêjtin 62 sadê emro ji 18 wê ve. Û Instagram jî dibêjtin 13 heta 17 11 sadê yanî 89 sadê emro ji 18 wê ve. Û YouTube niga şert YouTube e mana pitir bînerê min bînerê min ê bînerê min li wêrê pitir eş snapî ew ê. Ew çi dibêjtin? Dibêjtin 13 heta 17 sala 13 sadê yanî ji 18 saliyê wê ve çend e? Teqrîben 87 bêje 86. Em dê varsê ku bêjin 50 sadê babo. 50 sadê ji hevdê wê ve ne YouTube û Instagram û Snapchat. Bes konê ne ew 50 ye egîd xwe diyar nakin dê biçîk xwe diyar kin çunku biçîk şerm nakin û em jê masterîn. Seke va yanî bora pitir xirosa. Leke ez eke ez heşîkî bikem şû li wî hindî min bîtin belkî ez xwe diyar nekem. Ew kobra hindî min bît ew ez jî dikem. Belkî ez xwe diyar nekem ez ez tabuayê dikem. Wa mequl ev 30 milyona xir biçîk bin. Ne mequl nîne. Bes mana wê çi ye biçîk pitir xwe diyar ken ev ê mezin xwe diyar nakin. Ji ber hindê wisa diyar ket ku biçîk pitir in. Wekî dî jî eke biçîk jî pitir bin her bû min xweş yanî. Me ez şû nakem bû hindê ku biçîk sekene min a mezin. Ema yanî berê me li hindê nîne ku fansê me kî bîtin. Bû me her xweş e kî piştevaniya me biketin. Çi tişt te gelek esabî diketin? Zanî çi wextê ez birsî dibim û biçime şîvê met'emekê û bijime vat xwe werine vê met'emê û ew nehên. Yanî kes nêdin bêj dilê min neçe met'emê bes dilê min çî tê. Ez weke bi esabî bim bes ez her çime erê. Heke xwe bi tenê biçim. Pisyar heke te hevjînî pêk îno hevjîna te ya razî nebît bi youtubê di youtubê êlî de ewlîka sekemê ka sebebê nerazîbûna wî çi ye? Heke bizanim ne sebebekê meqûl e û ez şêm hel kem wî sebebî dê hel kem û dê razî kem û dê razî bît. Weke razî nebû der helekê bemê dê bemê dê bemê. Te carekê tişta şikandiye li mal û te negotiye mal an te sere dehman bîtin na bi xwe de hemû ez çi bikem ez ji me dayika xwe. Dayika min jî vê vîdeoyê bînîtin. Wane da hindî min tişta kirî xwe xirab jî bi ta bûnû min ez biçîk û min cigareke şa ez çûm min gotî da min kir hene heta xîrê min gotî. Ema çime def ez zanîtim min tiştekî kirî bişte min ê bêje te çi kiriye. Bes ez çi tişta naveştirim û mirov mirov mirtahtir e wisa jî. Erê tu dê daweta xwe ke vlog û ya duyê eger te dawet kir tu şê hevala xwe digel xwe ke di vlogê de. Ez dikem hevala daweta xwe e bes ez wê bikeme te de niza bes ekî te diyar ke çi ku mirov ema dawetê nûke vîdeo klîpê daweta çan e xir têne sal kirin bes çi ye bes mirovê tu we bînin heta nûke em çi arîşe nînin hêjta kesê nekuriye tu we neke çunku çiko we nabêjin çiko dikem me vlog ez hez dikem tabi te zikrewe jî ema xweş e heta heta êmîn îdin. Te li bere vîdeo xwe li welatekî dî çêkê mesela em çiye welatekî ewropî em bi nav û deng û vlog bike erê wela min li ber em. Ez gere hez kem, gere ciya tasvîr kem. Kurdistanê jî û ji dervê Kurdistanê jî. Erê çi cara fans te êza ji te negîre an ku te li cihekî bibîn û bo te nexweş bîtin I love you. Na heta nûke kesê nexweş negîre bilakis keyfa me didin. Em jî hejikirina xwe diyar kem bo Tu nebêjin waş me îne çunku me waş xira heye. Komînte tu tişt we xira dibînîn memnûn bo we. Erê garzan tu yê ji karê xwe razî û heke yê razî bî bûç û heke yê razî nebî bûç neyê razî. Erê wila ez ê razî me çunku ne zerar tê de ne tiştekî ne baş tê de yanî çi zerar kesê nakevîtin û tiştekî can ez nîşan dem ji ber hindê ez ê razî me. Heke xeletiyek hebî jî dê zanim xeletiye ez wana keme be. Ez herî razî bim piştî hingê çunku dê xeletiyê çêkem. Tu çawa digehî dikanê rêveberî û karê youtubî û vloga û sefrê tu xweş dikî. Xwedê ez tehda digem ji ber hindê. Em kêm vîdeo çi dikin? Çunka em xir li ber dikonê dixwin. Heke berî me pitir çi dikirin ez zanim ro hêvê çar vîdeo pênc vîdeo bes nûke em nakin çunka xir li ber dikonê dixwin. Ema aha ez vê re dikim te'dam. Heke tu ne tu boy da hevalîna xwe key erê bar ke da kem bû çi nakim. Da bi me hevalê xwe û dan heş xwe kem. Erê jî girtina heval an ku ew ê nûke digel te bi sotfe bûyîn heval te me bi reka karî xir bi sotfeyê dibûyîn. Xwe êk em xir gelek bûn berî vîdeo jî. Berî vîdeo e me xwe reka du niyasî teqrîben. Hemî kombînên xwe yê nî. Kortînê diyar bike navê wan jî silav arêz. Ew kamera nûke ez pê sawir dikim Sony A 6400 e û digel vê lînzî 10 18 û ew kamera ez kortîn nibayet avê de GoPro Hero 7 e eva şiklê wê ye û ew xir sawir bîtin her 360 pile ew jî ev e Insta 360 One X û çi dî û digel mobilê jî hinde ciro. Heta satî mîn xir derketiş avê ha. Türkiye Türkiye seredi. Ram cevabı pisyara da. Bes ne pisyar dimay ram cevabı da nûke jî. Pisyara gadî hatî bu birayê min Geylanî dibêjîtin. Çi dibêjît? Erê boş Geylan kêm di vîdeo taxivîtin. Û em hejî dikeyn. Ma dê wel hejî ke raketin. Bu çi wet gegenin? Bu çi Bu çi ke bro tu bu naxî vîdeo da. Ev e bersivoye wê. Ma bê bersiv cevab neda her. Bersiva wê ew e. Çi vênîne bu bêjîn. Bila jî vekin. Ceyê xweş e ne verê? Bes te xula bidim xula neda. Pisyarek hatiye dibêjin erê heke carekê heval jêk vebûn yan şerek çêbû nav berawe de hîndî êko dihêlin. Na na çoy ku dûrîn. Ez xwe li xwe talaq dem. Dîsa geyne helekê ku yê mişkîlê eg em lê ketîn dizî ku jî koş bîne ve heta nû kem lê neketîn nepano. Em zî ku helil digerên. Şara herê te ma bijam. Ez hebeta bes em ê ku dinarîn ma di çoy ku dûrîn. Û ji bilî vê gelek pisyar kir di kengî ji neyînin û di kengî nizan tezkir û nizanim çi wekî ji dirodî jî dirodî jî wextê me pisyar bersiv çêkirîn xira pisyara bûn ne. Ma xwedê zanî belkî ma dê ku. Enûke destnîşan na destnîşan kiriye yanî li hêvî nebin em bêjine we Dê filo rojê jî nînîn hema di sotfa bêt. Hema me bi hendî polê sofrezê xwe peqan. Ya. Pisyarek wê dibêjtin silav korzon û pano pisyara min bûye her du ku erê carekê mişkîleka înternetê bûye çêbe yanî piştî em meşhûr bûyîn înstagramê va erda mişkîle çêbe sosyalê de ne heta nikê ku ez roh bikem ne. Berê carek hate bîra min. Çi mişkîle? Wextê kamêreka veşartî bû tiştekî wisa bîra min baş nayê jî. Bes ne yanî mişkîleka qey. Çengî bû? Ha me vîdek çêkiribû. A me carekê vîdek çi kiribû? Zanî kî şik bû eva sarê de me ew maske kiriye ber xwe. A me yek sar kiribû got dilê min nîne û jê ber nizam çi pişîngê min têka min gotê me ne bes me tu yê sar kirî me gelekê sar kirî vê ca. Bes pişî dîtî xirin û hez jî kir pişîngên heş me kir. Boçî piştî meşhûr bûn we dikon vekir. Boçî piştî meşhûrî vîdyo dibe kêm bûn erê eve xir bû meşhûrî bû. Eslan wextê me dest pê kirî me hoş meşhûrî nebû. Û me bû ji dikon vekirin. Me bi xwe dikan hebe. Ne ji bilî dikan ev nî dikan me nî. E bes hînî jî mistefîd in. Yanî ma ne baştir ez dikana ji dikan vekem. Xir bine def min bes du bada şerekem. Bunu da boş bara bawi. Sege ma ne me dikan vekir. Çend çend mistefîd e dibêjin çima def kurdin ji kar karmê borî yan tiştî wê la ma ne. Yanî hîn jî mistefîd in em tiştî lo beyînîn. Rast e meşhûrî tesîra xwe serende ye bes çi çi tiştî xerab nîne me tiştî xerab negirîn. Bazekê bazekê bazê çekî dibêjim. Baş e vê govê pa hema bes vîdyo çêkem diyar. Hema heza xwe bes hûrê bikem me. Şûr nekem. Şûr nekem pas çi bikem. Erê divê şûr kin. Yanî baştir e me wekî vîyo bo te got bo dest. Hîn tiştekî berden lê dikanê xwe nîn. Adiye. Em jî hez kin me pal den bes vîdyo çikem xwîn û vexwîn û Şilo û heyata me birêve biçit. Ere wela. Bes vê şûr Ma heke tu her bes vîdyo çike Kurdistan bive nayê yanî. Hay. Bay. Ev sêre hêç. Biş er rast e dibêjin telefon tu çi raqî hemî bû te ponoyê dihên diyarî kiçik wetînin. Nika min ev bola dibêjin diyarî kiçikê oda çim boyla. Yol bira iPhone 8. iPhone 8 bu çita pro nîne kiçik kiçik bu ta pro neyna. Bêştin kiçik bu. Tişet raqî hemî bu ta bu ta pro tin kiçik batîn. Kiçik batîn Allah. Yani hemî hezir tadır hemî axvadan şinî ev Anam çezit ket. Yani fizaj dev xelkiye. Başa. Ev nema model. Başa sara lab min vene başa. Bas ne wasanî ne tişta nîne bira. Ne این xelat. Eger xwedê neke rojekî pro xelatiyek dê helde kir dê tu lê borî yan eger xelatî wî çend mezin bîtin. Xelatî segê dê bûta kema qiyas. Helîkeke. Xelatî pino dîf ma dîf maziniya wê. Digo xwe da bêjim. Maşte. Ma ne got çend mezin bide lê borî ana. Erê dê lê borî bes hindiya masa dê pitir bexe vekêştina. Ev gote got segê tawaje bû. Rojekê ne. Xwe bije ve. Dê nax tehlîka ve dor tehlîka ne helîka dikedim. Ha devê. Heke xelatî yo mezin bîtin dê pitir wext vekiştin heta ez xelatî enî ji oj bime ve çime gel ve. Erê dê lê borî bes di wext vekiştin. Dilek zivrî. Ez zanî ne. Dergê mola çi reng e? Yê me sor û reş e. Yê we pino? Bijim qewo ye ne pirteqalî reş e. Reş e? Reş e. Gold e. Gold. Bes gold wî kehlî. Yê qewî bû. Tu li medreseyê kislon bûyî yan zîrek û pino jî zîrek bûn kisan? Ha, mo diyar e. Diyar ez egê. Wezan ez zîrek. Ez zîrek gela sersal ewel bû pino. Me dixwan me xîret kir, vî xîret nekir bixîndin. Bes eger xwe me do pino jî zîrek bîtin. Em xwe me gem medrese xelas. Bes nexwan şansî. Bo pino kîş nav xweştir e hîn gozî ken pino an kar. Xwedê Ez nûkey saca xweş her du nabim yani mesela ik ca pino yani saca xweşê nabînim. û taban navê mirê xweştir e. Eger te nav xwe kiriba di çi navê xwe ke çi. Eger min nezanî korzan sermit ditin. Bes eger min nezanî bû belkî min nekiriba korzan ne? Navê pino min hat eger min zanî de Hem wextê ez pino bim ne? Erê eger 10,000 dolar bidene te tu dê vîdeo hêlî 10,000 kêm min defterek. Defterek e. Bile 100,000 ne? Defterek? Na. Dey. Dey mehqûle dey xwedê. Hîn em îşkîne tu hekar Luqman am. Em carek wadî. Ez kirê me pon o kirê Luqman Rekaniye. Hekar bes ege hekar berwariye. Waru mizîriye. Nijiyar duskiye pîto. Pono yan jî 10 milyon dolar. Behsî min e. 10 milyon dolar versen. Sad defter. Sad defter. Rastiya. Ava cobe. Şunu dere kız. Pono kiye? Ne ne sad defter mehqûle. Ama bu top خوجه بدا pono. ده ده من mana. Sad milyon. Hani wê zibke pono rozê bişte mer dike min ne dem milyon xwe bavare. Hani bila mijî başî hevala xwe bit. Bes 5 dem te baş. Hep sen muragay. Pişwara kesin zaydı. Pono kîj vlog dana bû yani ebet dana bû. Yaşım hem ya yaşım ve kesê psira negiriya. Pinot vloga Newrozê 2019 em çê zava bûyîn Pinot wê vlogê dana bû. Çike Newroz 2019 karzan dibû hêdin Pinot wê vlogê dana bû sîkê bû şûl bû mijîl bû. Heke dem zivrî baba di her şûlê vloga key û heta nûke te carekê peşîman bûye ji vîdeo. Heke dem zivrî baba Pinot di her vî şûlî kem. Û di her vî storî me xwarî û di her vî pisyarî jî girim û di her cewabê de mijim e. Wana? Roz bijît. Rostî we. Tu çi dibêjî eger kiçikek xwedan şiyan bû şiyanên xwe derêxê sosyal medya de. Xwedê gelek baş e. Ez hez dikim heçî şiyan hem derêxê dim. Vêca çi şekilê xwe derêxê çi şekilê xwe ne derêxê dim. Gelek din şûlot zanin ne hewce şekilê xwe derêxê. Wana? Tu yê dilxweş î digel hevalat xwe bo çî? Erewla ez dilxweş im. Çunku xirt baş in. Xirt wefî ne digel mirovî. Xir hevalê tengaviyan e. Xir heş mirovî dikin. Diristî tu pino çê dikin hêvîdar im bes bide. Heta ke gelek şa dirist nizanin pino çê min e. Ya ji xwe re ve bira ye, pismam e ew e. Diristayê diristayê pino kurê xalê bavê min e. Yanî bavê min xalekê pino kurê wî ye pino kur xalê bavê min e. Uca dê tu so gera dirêj ke bobî kurmetê min e. Uca ve berober ze bû. Kurmeta kurqira nav de. Silav karzan erê te bawerî ev ve dimohîk pisyar e. Silav karzan eger te bawerî evîna vî serdemî he eger ne boçî. Noke diristayî pano evînî ne bi serdemî evînî bi wî bona ew bi kor tînim wana. Noke belkî bona behsî vî serdemî behs 2020 e. 2010 belkî kî hejikirina girî bes dest kar neyna bo mehne nîne ku soxlê ye. Ya heyvî serdemî jî kor tîn tu gelek can û ser û ber. 10 sal evînî kir. Ma evînî tu pişara ve. Nexsa min nebû. Mexsadam evînî ne Serdemî ye. Bi wan ev ê bi kar tînin. Têgihiştin? Ev bi sêra dimayî bû. Ev e jî Luqman e. Luqman navê xwe Sêqolî. Luqman Medî Mistefa. Luqman Medî Mistefa. Û Luqman jî mewlid 1996 e. Çendî çend? 71. 71 1996. Yani Luqman ji min meztir e 11 heyva. Înşê bêjin Loma Medî. Loma Medî. Ew jî hey. Ew kurt kiriye. Kurt ke e. Sivik e Luqman. Ê em gehiştine Hekarî. Hekar tu jî mewlidê xwe bêje û çendî çend? Bera min malî de de mişkîlek heye. Ya dirist bêje heylo neke. Zanî çawa ez di mohî ku eyva 12 bûm yani eke dayik û bavê min ez Ez jî 12 bim erê. Hesê be jî hejdey 12 ê nota duyê oy. nota duyê. Hejdey 12 nota duyê. Tu tu jî molda xwe bêje. Evan du du e. Tu çendî waru? Nota yek. Ne ne. Nota sê mane defa ne. Ya dirist dirist bira. Bira ez 1991. 29 3. 29 3 1991. Şekorî jî masir. Yani masirê me ev e. Xwedê ez doym em revîn. Ha ji ber ev ê çi binekî ve revîne? Çelê. Çelê. Bira noto ek, noto du? Na na vê kiriye wan. Tabii du. Nota heft. Pî du noto heft em walî çend çendî çend? Hejdeh yek. Hejdeh ek. Ev e jî ne ne ev e ji pano jî mastir e. Derket pano biçîkê me bi Xwedê. Pano ji xwe re biçîktir e. Çeva xeş min mastir. Oldu derkevim. Te got em ol derkevim. Nazanî ku xeş min mastir bira. Me çi ez radê nekiriye ne? Bêrê xat nîne dinke telefonê ken tu lazim e biçe mal. Erê wala. Bê mal derket. Çeva ez derkev xwe biçîktir xwe. Bes nab aqlî be şert aql ha. Faqat pano mal Aqlî be dinke sağ ko kî ji xwe re biçîktir. Kezya behîne رغم verîne Kezya behîne رغم verîne Ve dile şad ke Eşa derman ke Ve dili şad ke Eşa derman ke Birindar bu mebkubari Kezya behîne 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 ئینتەرنێت لە ئێمە و سەعی لە ئێوە. ئێستا فاستلینک ئۆفەرێکی ناوازە بۆ هاوڵاتیانی خۆشەویست و بەتایبەت قوتابیان پێشکەش دەکات. دەتوانی ئینتەرنێت بەکاربهێنی لە کاژمێر هەشتی بەیانی تاکو کاژمێر دووی دوانیوەڕۆ بەبێ بەرامبەر. ئەم ئۆفەرە هەموو بەشداربووانی فاستلینک لە سەرتاسەری کوردستان دەگرێتەوە، تەنانەت ئەوانەی کە هیچ پاکێجێکی کاراشیان نییە. فاستلینک، تۆ خێراترینی.